Zarokekî din li Kobanê ji bo malbata wî hate vegerandin. Ji bo me pêşkêşkirina nûçeyeke vî rengî gelekî xweş e bêguman. Yanî dema ku em nûçeyên birin, revandina zarokan ji bo eskeriyê ji we re pêşkêş dikin, bi xwe gelekî zora min diçe. Ji ber ku ez tu caran qebûl nakim, naxwazim zarokên kêmî 18 salan ji dibistanê werin derxistin, ji mala wan werin bidûrxistin, bibin bikin esker. Rastî ne tiştekî baş e. Lê ev jî heye yanî piştre wan zarokan vedigerînin. Mala we ava be yên ku ew zarok vegerandine, nizanim tê bîra we yan na, di heftê meha danzdan sala derbasbûyî de me nûçeya birina zarokekî ji aliyê ciwanên şoreşger ve li Kobanê belav kiribû. Wê demê malbata wî zarokê bi navê Feyyad Îsa ku 13 salî ye ji Rûdawê re gotibû ku li Kobanê ciwanên şoreşger di çardeh meha danzdan de ew birine. Feyyad dema ku diçû dibistanê ciwanên şoreşger hatibûn û ew biribûn. Îro malbata Feyad bi Rûdawê re kete pêwendiyê û got ku ciwanên şoreşger kurê wan vegerandine. Li gundê Memala, Memila hinek jê re dibêjin, nahiya Raco ya Efrînê hejmarek çekdaran binêrin. Avêtine ser malekê, sê kesên wê malê girtine, lêxistine, îşkence kirine û çi tiştê di nava malê de hebûye dizîne birine. Çalakvanê Efrînî Mistefa Şêxo ji Rûdawê re dibêje, şeva Înê pêncê vê mehê çekdaran avêtine ser mala welatiyê Kurd Hemîd Yûsif ku emrê wî, temenê wî 75 sal e. Çekdaran herwiha hevjîna wî ya 65 salî û keça wan ya 35 salî Gulîstan girê dane û li wan xistine. Kesên ku êriş kirine 900 dolar bazinekî zêr, telefona destan, tiştên din yên ku di nava malê de hebûne dizîne. Piştre reviyane. Tevî ku welatiyê navborî gelî li navenda polîsên Raco kiriye jî lê heta niha tu kes nehatiye girtin. Mistefa Şêxo dibêje piştî ku wan çekdaran mal talan kirine demjimêr sê serê sibê zû di rêbenda grûpên çekdar re li gundê Mamila derbas bûne lê ew diz çekdarên diz nehatine girtin. Her li Efrînê dimînim, çekdaran baca li ser darên zeytûnan li Efrînê zêde kirine. Bac dibêjim yanî nehesibînin ku ew baca zorane mebesta min. Grafîk zû hat xem nake. Li nahiya Şiyê çekdarên grûpa Emşat du dolar û nîv weke beşekî baceke nû li ser darzeytûnekê sepandine yanî her darzeytûnekê divê xwediyê wê du dolar û nîvan bide. Sê milyon darên zeytûnan li nahiya Şiyê hene. 300,000 dar darên zeytûnan li bajarê Şiyê bi xwe hene. Çekdaran 10,000 dolar li ser xwediyê her mekbeseke zeytûnan jî sepandine, ferz kirine yanî. Deh ji sedî li ser dahata zeytûnan hatibû ferzkirin. Çavkaniyeke din ku li ser sedemên ji ber sedemên emnî nexwest navê wî were eşkerekirin, ji Rûdawê re got, Grûpa Emşat bi hiceta cîbicîkirina projeyên xizmetguzariyê weke ziftkirina rê, kolanan li ser gundên ser bi nahiya Şiyê ve pere bi navê bacê li ser xelkê sepandine. Ew jî bi vî awayî ye, navenda bajarokê Şiyê divê 250,000 dolarên Amerîkî bide çekdaran. Yanî çekdar dibêjin em ê rê zift bikin, gerek e ew qas pere bidin. Gundê Erendê 30,000 dolar lazim e bide. Gundê Qirtlixê 100,000 dolar. Gundê Enqelê 100,000 dolarên Amerîkî bide. Her sê gundên Çeqela jî mecbûr in 100,000 dolarên Amerîkî bidin çekdaran.